Pêvendariya nivîskarê Kurd Omer Smaîl kiriye. Mamosta Omer dem baş beriya hemû tiştekî. Ez dixwazim li ser wê çendê rawestê yanî ew sedemên sereke çi ne ku niha bêhtira siyasetmedar, çalakvan, xelkê Rojavayê Kurdistanê ku dibêjin eger derî vebin û rê xweş bin yek kes Kurd yanî yek kes wate Kurd li Rojavayê Kurdistanê namênê ji ber çi? Belê dem baş û silav û rêz li te û temaşevanê hêja û li karmendê we. Bi rastî koç ne koç berkirin koçberkirin e yanî kotekî xelkê din e koç koçkirin û ji destpêkê ve wexta rejêmê Dever spartin PYD û pkk wekû leşkerê sînoran ji xwe re kar anîn û û û dest bi ser sê qonaxa di nêrîna min de ser sê qonaxa kar kirin. Yek jê di dest bi siyasetmedara kirin û ser malê wa de girtin û gelek ji wa tanîn tavitin ser sînora şev û cihê we li vê dênînin eşkere ye. Ne veşartî. Qonaxa didwê ofîs û û cihê ku ke Kurd lê civîna bikin û li pirsgirêka li heger li hîwarekî li giftogoyekî ku ji bo xelk penaber nebe û cihê xwe bernedê ew ofîs jî şewitandin û bi rengekî hovane. Ya sisiyê û ya gelkî giring Ew ciwanên Kurd, ew ciwanên ku Kurd hemî li pêş wa bînin pêşeroja miletê Kurdistanê, ew kar anîn çavê wa girê dan û bi navê ciwanên şoreşgir û nizanim çi hicûmî xelkê wa kirin û dest bi sê çar karê nebaş kirin. Yek jê revandina zaroka xort hê destpêkê de Li pey xortên ew ê ku di roja pêşî de di şoreşê de çalakvan in wek Fuad Brahîm û a dest bi wa kirin. Ya ji hemiyê muhimtir yanî Pkk bi zanebûn taban yê rejêmê ku wê îdare dikin bi zanebûn bi muqedîsatê Kurda ji xwe re bazirganî kirin, ticaret kirin. Meselen şehîd muqedes in rex Kurda bazirganî bi xwîna şehîdan kirin. Yekitî muqedes e rex Kurda bi bazirganî bi yekitî kirin. Cara lê teng bibê Di doza hîwarê dikê û cara lê fira dibe dibêje ji xwe ev hîwar ne lazim e û ev xizmeta dijmin û yanî û îtîhamat û de û ya hemiyê muhimtir yanî wexta hişmend ji miletekî hişmend tên armanckirin û û koçberkirin di Emeliyên jiyana siyasî, rewşenbîrî, civakî hemiyê dikujin di hundirê wê welatê. Di Kurdistana Sûriyê de ew kar hate kirin bi zanebû. Hişmendên Kurda exlebê wa revîn yanî nivîskar hemî exlebê wa derketin, çalakvan derketin. Nexasim vê taliyê meseleyê aborî yanî xelkê teng kirin. Başa mamosta mamosta Emer yanî li vê derê her PYD di siyaseta xwe de berdewam bû encam wê çi bin eger ku ev bêhtir 10 sal e ku te xwe jî amaje pê kir desthilatdarî wergirtine ji wê demê ve dest bi pîlanê kirine. Yanî heta weke niha berdewam bin encam li ser erdê li ser weke Kurd weke dost Çi ne? Heta niha çi bandor li ser Rojavayê Kurdistanê kirî wekû xak û wekû doz? Belê, yanî bandor ne bes yanî heta hevalên PYD'ê Kurd çi Kurdekî Sûrî armanc kiriye ji xîbet PKK'ê ve. Heta yê serkirdeyên PYD'ê mucered Kurdê Sûrî bin, heta layengerê. PYD Kurdê Sûrî bin tên armanckirin. Îro Kurdê Sûriya ne PYD û ne mane nemane xwedî biryar vala bûye zêdeyî sêr bê miletê me koçber kirine kotekî û yê dî jî wek te niha di pêşiya raporta xwe de kirin kirî ku sînor vebin û heger alîkariya we ya aborî bê kirin kes namîn ji ber aramî nîne milet dorpêçkiriye armanckiriye ku ev miletê he plan hatiye girêdan nerîna min de nê plana neqaba Tirkiya û rijêmê û Îranê û van ha Rûsya jî wa serperiştiya wê dike. Plana wê Kurdê Sûriya, dîmografiya Kurdistana Sûriya yekcar bê guhertin û miletê Kurd Kurdistana Sûriya yek nemîne. Ne yê ne yê PYD û ne yê kes Kurd Sûriya de vê divê nemînin û teban ev ser sê çar qonaxa Hîzam El Erebî ev bû wexta xelkê. Başe mamoste mamoste Omer Bêdrê yanî wekû tevgera Kurdî tevgera siyasî ya Kurdî çi ji we tê xwestin di dema niha de yanî çareyeke bilez çi ye ku bikin ta ku bikaribin yanî ew Kurdê ew jimara Kurdê ku Rojavaya Kurdistanê mayî li ser xaka xwe bimênin yanî Kurdistanîbûne bajar û bajarokên Rojavaya Kurdistanê bimîne ne bi yekcarî were ji nav birin. Ku ev niha nema destê Kurdê Sûriya de yanî Encûmena Niştimanî Kurdî xwediye projeya netewî Kurdî ye îro yanî xwe kongreyê wê yê siyem hazir bûn dora me girtin û yanî nehiştin em îftîtah bikin ofîsê wê îstihdaf Kewadirê wê hemî sêrê wê wa derxistin û yê mayî hundir de jî feqîra bi tehedî û ew herû dîhayeta ku îşa yanî ew nerîna min anê mewqif Kurdistanî tê xwestin mewqifekî Kurdanî her Kurdekî dinyayê li Ewropa li Tirkiye yanî li Bakurê Kurdistanê Rojhilat û nexasim Başûrê Kurdistanê û ser mistewa bilind Yanî mewqifekî yek yek reng yek biryar bê xwestin ku pkk ne proje kurdî ye projeya rejêmên desthilatê Kurdistanê ye îro û encamê wî jî ser erdê Kurdistana Sûriye vala kiriye û hîn jî bênayê fire nebûye. Tu dibînî hê hê kiryarê li Efrînê dest pê dikin û hê li Kobanê û yanî jiyana xelkê ne aramî ne jiyan ne tiştek nemaye dixwaze ew siyaseta belşefiya ku xelk qir kirin û ji birçiya wa û alem weke hema bidê pey wa ew siyaseta belşefî îro dubare dibê li Kurdistana Sûriye. Mixabin çare mewqif Kurdistaniye di roja ewil de jî. Me got belkî hîwar Kurdî Kurdî ew çaresîrî bê hîwarê qebûl nakin. Yanî jê mestir Emrîka hat serperiştiya hîwarata kir qebûl nekir, Fransa hat qebûl nekir, Rûs Rûsya çend carkî îro kete qonaxekî dî de wa Tirkiya rejêma Tirkiya û rejêma Sûriyê ew plana berê veşartî niha eşkere kirin. Spas ji bo nivîskarê Kurd Omer Îsmaîl ku te min re bû gelek spas.